Ji Qamişlo Rêveberiya Hevbeş ya Tîma Orkîd. Îro em wek Orkîd em hatine vê de ji bo cejna jinê em wêneya çêkin û ji xwe wêneyê me giş jinê şehîd in. Jinê ku şehîd ketin li ber xwe dane. Em ê ji bo em bidin xuyanîkirin ino jin tenê ne ji bo kar e, ne ji bo malê tenê. Jin ji bo berxwedaniyê çêbûye, ji bo berxwe bide, ji bo sîlahê xwe re ji û li vê de ji bo em wilo bidin xuyanîkirin. Diyal Elî, endama Grûpa Orkîd, Em hatine vê derê ji bo em hin tabloyan xêz bikin bi boneya heştê Adarê Roja Jinê ya Cîhanî. Ji xwe ev tabloyên ku em xêz dikin kesên jin ê navdar in ê ku di cîhanê de şopa xwe çêkirine û ji xwe yanî nameya me ji bo va tabloyan ji bo ev kesana di bîra civakê bimînin wek jinên ku li pêşiya zilm û zorê sekinîbûn û şopa xwe di civakê de çêkiribûn.